Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Yûnis ayeta 89. Di behsa Mûsa pêxember û Harûn de ye. Dema ku bêdaî û nifir li Firewn û qewmê wî kirin, Û ya Rabbî te mal û milk û xweşkatî û xemla dinyayê te daye vana nankoriyê pê dikin û berê însana pê ji riya Allah Teala dizîvirênin. Û ya Rabbî got malê wa bibe hilakê mitemisêna û qelbê wa mohr bika bila îmanê newênin heta ku ezabê elîm, ezabê bi êş tehm bikin, heta ku ezab bibînin. Allah Teala jî bersiva wan da qala Allah Teala got qed ucîbet da'wetukuma got muheqeq de'wa we yanî duaya we her dua a Mûsa û Harûn hate qebûlkirin. Îdî Allah Teala malê we mesixand bûne kevir û Firewn îman neanî heta got behrê de xeniqî. De êdî festeqîma hûn herdu xwe rast bikin li ser vê rîsalet û resûltî û dawa pêxemberiyê. Dawa însana bikin heya ku ezab ser wa de were. Û wela tetebi'annî û nebine tabi'ê sebîlellezîne la ye'lemûn Nebine tabi'ê riya wanê ku nizanin. Anî awê ku nezanin û dibê de bila ecele ezab werê henek û tinazê xwe pê dikin. Piştî vêya re dibê 40 salî sekinîn, piştî 40 salî dî ew ezab ser wa dihat. Û wecawezna bî benî Îsraîl el behra. Û me Benûsraîlî li behrê derbas kirin. Allah Teala ji Mûsa re got, Goya Mûsa, got tu şevekê Benûsraîliya derxe. Ji Misrê derkevin. Bi şev derketin. Û şeva tariya Mûsa xwest berê xwe bidê rêkê, lê rêya xwe xelitan neçû wê rêya ku dixwest. Allah Teala berê wî da rêke dinê. Û hatin, hatin, hatin em ber keviya behrê. Hat mêzanin leqayî behrê bûn. Û Firewn û eskerê xwe jî dane pey wan ku wazetin bikin û ber serê sibê wilo dinya bi rehnî bê çêbû. Me şûn xwe ve mêzandin ku va Firewn e. Wê bigihê wan wazete bike û li pêşiya xwe dimêzên behre wê bi ku ve bazdin. Û êdî Benûsraîliya pitepit bi Mûsa de kir û dengê xwe kirin û te berê me da vêdê û te me ji te me ji Misrê derxist û êdî niha Firewn wazetin bike wê bêtir îşkenceyê li me bike û êdî îsyanî kirin. Êdî Mûsa pêxember ji wan re got kella inna me'ye Rabbî got Rabbê min î min re ye. Seyehdînî got wê Rabbê min rêkê şanî min bike. Piştî ku Allah Teala berê me daye vir helbet wê rêkê şanî me bike. Allah Teala emrê Mûsa kir ku kopalê xwe li behrê bida. Kopalê xwe li behrê da û bi izn û destûra Allah Teala behr qelişî vebû weke otobanekê, weke cadeyekê. Nîvê behrê av çû viya lî vî şeqî çû viya lî weke çiyayê mezin av li her du tihêla li ser hev bilind bû û Benûsraîlî derbas bûn. Allah Teala dibê wecawezna bî benî Îsraîl el behra. Me benû Îsraîlî li behrê derbas kirin. Feetbe'ehum Fîr'ewnu. Firewn jî giha wan û we cunûduhu Firewn û eskerê xwe gihane wan. Bagyen we edwen. Ji zalimtiya xwe û ji neyartiya xwe. Ji zalimtî û neyartiya ku Allah Teala re dikirin bi sebeb wê li pey wa çûn. Heta îza edrekehul xerequ watê ku xenqandin bi ser de hat qale amentu got min îman aniya. Allah Teala îdî emrê behrê kir. Gava Firewn ew jî derbas bûn hatine nîvê behrê û îdî Allah Teala emrê behrê kir. Behr li ser li wa giha hev û xeniqî. Dema ku xenqandin bi ser de hat bin av, qala ku amentu ku min îman aniya ennehu muheqeq la îlahe nîne ti îlah îllellezî amenet bîhî benû îsraîl. Îlla ewê ku benû îsraîliya îman pê aniye. Ku ji wî pê bes bawer dikim ku ti îlahê ti îlahê din nîne. Wa ene minel muslimîn û ez ji muslimanan me. Û ez ji muslimanan me. Îmana wî qebûl nebû. Cebraîl bi emrê Allah Teala raişte pencek herî û avête devê wî de. Avête devê wî. Û jê re hate got, Cebraîl jê re got, Al ana ma êdî niha ma niha êdî tu îmanê tênê wa qed aseyte qebl û berê te bêemrî Allah Teala kir we kunte minel mufsidîn tî ji mufsidîna bûyî tî ji xirabkera bûyî ê ku xirabî dikirin te xirabiya ku te dikir çi bû tu ji rê derketibûyî û te însan jî bi xwe re ji rê derdixistin Te nedişt îmanê bi Rebbê Mûsa, îmanê bi pêxembertiya Mûsa bênin. Firewn wê dirê xeniqî, ew eskerê xwe. Hê jî Îsraîliya wilo bawer nekirin ku Firewn tiştek pê hatibê. Ha fel yewme îro Allah Teala dibê nûnecîka em ê te xilas bikin, em ê te derxin ji behrê bî bedenîka. Em ê bedena te wilo ser av bikin ku bibînin ew jî bi çavê xwe, lîtekûne deqene tu bibê lîmen xelfeke ji ê pey xwe re, ayeten tu bibê ders û îbret. Allah Teala êdî cesedê wî bi ser avê xist, Îsraîliya bi çavê xwe dît. Bi çavê xwe dîtin. Û hê jî cenazeyê wî ana di muzeyekê de ye li Brîtanya, Îngiltere. Wa inne kesîre minen nasî û muheqeq gelek ji însana an ayatîne ji ayetê me legafîlûn a gafil in. Yanî îbretê ji wan nagirin. Bedena Firewn Tiştek pê nehatiye. Allah Teala gotiye em ê muhafaza bikin. Deqene tu ji ê pey xwe re tu bibê ayet delîl. Yanî hinek însan wê îlla îbretê jê bistînin. Yanî ê ku îbret girtine û îman anîne hene gelek. Û hinek jî ji ayetê me a gafil in. Weleqed muheqeq bewwe'na benî Îsraîla Me zarwê Îsraîliya me daxistin mubewwe'e sidqin Me zarwê Îsraîliya me wan nazil kir, me wan daxiste cihekî rastiyê yanî cihekî qedr û qîmet û pîroz erda Şamê û Misrê. Me wan cihekî qenc û baş me bi cih kir. Û wa rezeqnahum mine't-teyyibatî û me rizq da wan ji tiştê pak û paqij. Fema ixtelefû evan Îsraîliya îxtîlaf nekirin. Yanî got bê wele hineka îman anî û hineka îman neanî wilo nekirin. Heta caehumul ilmu heta ku ilm ji wan re hat. Yanî heta ku ilm ji wan re nehat îxtîlaf nekir. Piştî ku ilm hat êdî hinekan îman anî û hinek îman neanîn bûne kafir, bûne du beş. Înna rabbeke muheqeq Rabbê te yeqzî beynehum wê di nava wan de hukum bike. Yewm el-qiyameti roja qiyametê fîma kanu fî yextelîfûn. Di wê tişta ku îxtîlaf kirin de, di derheqê dîn de, wê Allah Teala wan ji hev safî bike. Yanî wê bawermenda, mumina xilas bike û kafira jî ê ku îman neanîbûn wê wa kafira jî bide ezabdan. Ey ya Muhammed fe in kunte fî şekkin heger tî di şekkê de bê mîmma enzelna îleyka ji van tiştê ku me nazilî ser te kirine van qisseta farazan yanî ye ji xwe tu ne di şekkê de yî lê heger şek û şiba te hebe fes'el here bipirsa Ellezîne yeqreûnel kîtaba Evanê ku kîtabê dixwînin mîn qeblîke beriya te here ji wa bipirsa. Lewra di kîtabê wa de jî me ji wa re gotibû, Tewrat û Încîlê de. Eger şek û şiba te heye di van meseleyê ku me ji te re şiyandin de here ji vayê xwe di kîtabê beriya xwe bipirsa. Lê belê Pêxember aleyhissalatu vesselam got nakeme şek û şibê de û ez napirsim. Yani şibha min nîne û naçim ez napirsim. Leqed caakel heqqu ya Muhammed muheqeq heqqî ji te re hatiye. Min rabbike ji cem Rabbê te. Yani tişta ku em tênin heq e. Ha ev mesele di Tewrat û Încîlê de jî heye evan mesela. Lê belê pê lihîstine, hinekî xira kirine. Heqî ji cem Rabbê te ji te re hat, fela tekunenne minel mumterîn, nebe ji wayê ku di şek û şibhê de ne. Pêxemberê me jî şek û şiba wî çênebû. Û ya Muhammed dîsa wela tekûnenne nebe minellezîne kezebû bi ayatillahî nebe ji wan kesê ku ayetê me li vir û derewê diqulbênin nebe ji wan. Ji xwe tu ne ji wan î. Nebe ji wan. Fetekûne tê bibe mîne zalimîn. Wate ku tu bibê ji wan kesan êdî tê bibê ji wayê zalima. Naxwe zalim kî nin ji vê ayetê hate fêmê. Kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike, red bike, henek û tinazê xwe pê bike, wa li vir û derewê biqulbêne ew zalim e. Lewra zulm çi bû? Tu tiştekî dênê ne ciyê wê de. Tiştekî ku heq nekiriye tu muamele pê re bike. Ê van ayeta, ayetê Allah Teala heqê wan ew e ku em qebûl bikin, baweriyê pê bênin. Ê tu vî heqî nadiyê de. Tu red dikê înkar dikê. Heqê van ayete ne ew e ku tu red û înkar bikê. Eva tu red dikê eva tu zulm, tu bûyî zalim. Naxwe îro evan kesê ku qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin van partiyê siyasî layîq demokrat, komûnîst sosyalîst, orgut bin, dewlet bin, partî bin. Şerîata Allah Teala qebûl nakin dijî şerîata Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Ewana zalim in. Dibe ya Muhammed nebe ji wan kesê ku ayetê me li vir û derewê diqulibêne nê tê bibe ji zalima. Tu wilo bikê tu jê bê zalim. Innellezîne muheqeq ewan kesê ku heqqet eleyhim kelîmetu rabbîka awanê ku gotina Rabbê te li ser wan heq bûye gotina ezab. Allah Teala gotiya zê wa bidime ezabdan. Ha vanê wilo Qismek kafir la yu'mînûne avanê ku gotina ezab li ser we heq bûye, lewra layîqê wê ne, ji eks û înada xwe înkarê dikin, Allah Teala jî qelbê wan muhr kiriye îmanê nayêne. Welew caethum kullu ayetin welew hemû ayet wene ji wan re jî ber çav jî îmanê nayênin heta yerewul ezabel elîm heta ezabê bi êş Nebînin îmanê nayênin. Ê ku ezab dîtin jî îdî îmanê bênin jî feyde nake. Îdî feyde nehatî. Hê ku ezab nehatî îmanê bênin wê Allah Teala wa gunhê wa teva efû ke feyde didê. Lê ku ezab hat û şûnda îmanê bênin jî feyde nake. Waxiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û van gewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn an jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.